حسن روحانی بربژێر ریفۆرم خاز ئەنکو ئەسلاح طلبان بە بدەست بە ئینانا لە سەدا و 57 دەنگان جارەکردن ji بۆی 4 ساڵێ دێن بوو سەر و کۆمارێ ئیرانê. پشتی جوداکارana hemû dengên hilbijartinan encama 12 xola hilbijartina serokkomariya Îranê û her wisa 5 xola hilbijartina civata bajar û gundan li Îranê eşkere bû. Elî Esxer Ehmedî, serokê lejneya hilbijartinan li Wezareta Navxweya Îranê di daxuyaniyekê de ragihand ji koma zêdetir ji 41 milyon dengderan Ruhanî 23 milyon û 500 hezar deng bi dest ve înaye ev di demekê de ye. İbrahim Reîsî hevrêkê wî 15 milyon û 800 hezar deng bi dest înaye ku beriya hilbijartinan dihate xemlandin ev kes bibe serokkomarê Îranê. Herçende du berbijêrên din yanî Mustafa Mîrselîm berbijêrê muhafizkaran û Mustafa Haşimî Teba berbijêrê reformxazan hejmara dengê çi ciwan negihişte 300 hezar dengan. Rêjeya tevlîbûyê hilbijartinan nêzî li seda 73 bû ku ev ê jî nêzik li rêjeya dengdan di hilbijartina sala 2013 bû ku têda Ruhanî bi xurtî serket. Bi gotina çavdêrên siyasî hatina piraniya welatiyan li ser sandiqên hilbijartinan derencama metrisiya vê bû ku di egera serkeftina İbrahim Reîsî berbijêrê muhafizkaran û nêzik ji Elî Xamneyî bû ji ber ku vek reformxaz dibêjin kêmiya rêjeya tevlîbûyên di hilbijartinan da di ber civendiya Reîsî da davî dihat. Ev dibêjin encam û serkeftina Hesen Ruhanî derbeyek pir giran li sipaha pasdarên Îranê weşandiye ku nihe xwedanê împeratoriyek aboriye ji ber ku sipah roleke girîng di destêwerdanên hilbijartinên Îranê da heye. Neyarên Ruhanî di hevên hilbijartinan da gazinde ji vî kiribûn ku di vejandina aboriya Îranê da serkeftî nebûye. Levma dihate xemlandin Ruhaniyê 68 salî hevel bide di vê xola serokatiyê da girîngiyeke zêdetir di vî warî da bide. Ruhanî ku roleke sereke di vajokirina lehevkirina etomî ya welatê Îran digel welatên rojava hebû li hember tunekirina cezayên aborî li ser Îranê. Lê digel vê da jî hêşta Amerîka yek alî li ser binpêkirinên mafên mirov û piştevanî ji terorê cezaya Îranê dide ku ev yek jî rêgirî ji veberhênana kompanyayên biyanî di bazarên Îranê da dike.